Hevseroka Şaredariya Topo me. Ji xwe îro cejna heştê Adarê ye, roj cejna jinên cîhanê ye. Em li tevahî jinên cîhanê em roja heştê Adarê pîroz dikin. Ji xwe heştê Adarê di her salan de bi rengekî cudatir bi şahiyên mezin em me pîroz dikir. Lê îsal sala 2023 ji ber ku erdheja gol li Bakurê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê çêbûye em bi rengekî çalak meşekê li dar dixînin. Em heştê Adarê bi vî rengî pîroz dikin. Em di bin dirûşmeya Jin Jiyana Azadî bi jinê re ber bi şoreşa jinê ve em heştê Adarê pîroz dikin. Li mîmarê azadiyê yê ku bîr û bawerî hest da jinê Rêber Abdullah Ocalan em heştê Adarê pîroz dikin. Li gerîlayê serê çiyan, li giyanê hemû şehîdên azadiyê yê ku bûn sembola jinan mîna Sakîne Cansiz, mîna Hevrîn, mîna Barîn, mîna Yadê Hogir, Yadê Eqîda em tevahî şehîdên doza azadiyê heştê Adarê li giyanê wan bi rêz û hirmet pîroz dikin. Pîroz be heştê Adarê, jin jiyana azadî, jin jiyan azadî. Cejna jinê ev heştê Adarê li hemû jinê Kurdistanî û li temamê dinyayê cîhanê ez pîroz dikim û li Serok Apo pîroz dikim û li giranê serê çiya pîroz dikim heçê ku di bin sîlah de û hevalê jin ez li wan pîroz dikim û mubare dikim. Ev heştê Adarê rûmeta me ye. Yanî heştê Adarê ew jî di çi hat? Bi xêra Serok Apo hat. Yanî Serok Apo ku ev maf heye dan van jina ku heştê Adarê pêk anî em giş bi bi xêra wî yanî em li vir sekinîn û em tên yanî em tên şahiyê dikin em çîkê dikin em gişî dikin û wek wek jin wek jin ev jinê dinyayê em banga xwe jinê dinyayê gişî dikin ku ew ê jî vê li van jina gişî biner ew ê ji heştê Adarê pêk bînin û rabin ser xwe û xwe azad û jin jiyanê. Yanî jin divê xwedî li xwe derkeve û li xwedî şexsê xwe derkeve û xwedî şoreşa xwe jî derkeve û jin her tişt jê tê. Yanî sîlah jê tê, siyaset jê tê, her tişt jê tê. Û jin ku azad bibe, jin heya azad nebe civak jî azad nabe û welat jî rizgar nabe û em bi hêvî ne ku jinê dinyayê gişî temamî ku rabin vê xwe azad bikin û min serokê xwe jî derxînin di nav me de 40 sal di vî çaxê di nav me de azad bibe û silav û hurmet ji we re. Wela hestê me pir xweş bû. Wek wek jin wek jin yanî heştê adarê bû hestê me yanî ev çend salê me di vê şoreşê de em jin in pêk tînin em eyda jinê heyî yanî xelk bi me dihisin û banga min jinê dinyayê gişî heyî silavê min ji gişar heyî ku ew jî xwedî derkevin. أروى أحمد الصالح عضو في مؤتمر ستار. طبعا اليوم نجتمع لنحتفل بعيد المرأة، العيد العالمي للمرأة، هذا اليوم يعني لنا في الشمال الشرقي السوري وخاصة بعد اجتماع النساء من كرديات وعربيات جنبا إلى جنب يدا بيد خطوة بخطوة. طبعا بهذا اليوم تغمرنا الفرحة كوننا واحد. المرأة هي القديرة على لملمة أجزاء المجتمع التي قد حاولوا تجزئتها منذ وقت طويل. اليوم هذا اليوم يعني لنا الكثير، يعني لنا توحيد نضال المرأة، توحيد خطوة المرأة، توحيد قوة المرأة، توحيد إرادة المرأة، سواء عربيات أو كرديات أو آشوريات أو سريانيات، نحن نعني المرأة أينما كانت، في إيران، في سوريا، في كل مكان المرأة واحدة، فنضال المرأة واحد، واليوم نجتمع في نضال واحد وفي خطوة واحدة وفي حركة واحدة. أوجه رسالة التشكر لكل الرفيقات في حزب العمال الكردستاني أولا، وثانيا لكل الرفيقات المناضلات في كل أرجاء العالم أينما وجدوا، ووجه أيضا حتى ولو كانوا شهيدات أيضا هم أحياء في أرواحنا.